Piştî derbasbûna nêzî mehekê li ser birîna avê ji wîstgeha Elok li Serê Kaniyê ji aliyê grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve li ser bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê, duh danê êvarî av li ser xelkê bajarê Hesekê hate berdan. Nûçekanê Arkê ji Hesekê ragihand, duh duşemê demjimêr heştê êvarî heta duwazdeh şevê av li ser taxa Salihiyê, Miftî û Ezîziyê tenê hat berdan. Ew jê ji her du jêderên avê, wîstgeha Elok û bîrên li derdora devera Hemê. Piştî derbasbûna çar demjimêran li ser berdana avê cardin av hate birîn, bê ku av li ser taxên Hesekê yên din bê belavkirin. Weke nûçeganê me daye xuyakirin, îro sibehê cardin ava bîrên li derdora devera Hemê li gundewarê Hesekê bi tenê hate berdan, ew jî ji bo dagirtina xezanên avê bê ku av ji wîstgeha Elok bê berdan. Biryar e piştî dagirtina xezanên avê, av li ser taxa Kelasê, Nasra û Til Hecer were belavkirin. Derbarê ava bîrên li devera Hemê, nûçekanê me da zanîn, ava wan bîran ne pak e serê 100% û ji bo vexwarinê nabe, bi tenê ji bo şiştinê tê bikaranîn. Ji dema derketina krîza avê li bajarê Hesekê, Rojavayê Kurdistanê û heta niha ev e çend heyv li ser derbas bûye hîn jî rewşa avê xirab e û roj bi roj xirabtir û aloztir dibe, bê ku tu çareseriyek jê re were dîtin. Li gorî ku çavdêrên siyasî dibêjin ku sedema derketina vê krîzê PKK ye û ew berpirsê yekem û yê sereke ye di ber rewşa xirab ya ku niha Rojavayê Kurdistanê tê de derbas dibe. Beriya çend rojan Antonio Guterres Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî ragihandibû ku ew ê peywendiyê li gel Tirkiye û aliyên din re bike ji bo dîtina çareseriyekê zûtirîn dem de ji krîza avê re li Hesekê. Di vê derbarê de jî astê gilî û gazinên xelkê bajarê Hesekê bilind bûye. Tevî vê yekê jî ne rejîm, ne rêveberiya PYD û ne jî aliyên navdewletî bê gaziya wan venarin û bi tu hewlekê ranabin ji bo dîtina çareseriyekê ji vê krîza avê re. Ji ber vê yekê metirsî di nava xelkên bajarê Hesekê de çêbûye. Ji ber ku ev e yekem car e û rewş li Rojavayê Kurdistanê gehiştiye vê asta xwe ya herî xirab û eger bi vî awayî berdewam bike wê kareset dirust bibin.